Serê salên 1900ê li Bazarcixa Dîgorê pênc bira hene. Her pênc jî zewicî ne. Birayê navîn Siyo ji gundê cîran bi Zelîxanê re zewicî ye. Zelîxan bedewa êl û eşîrê ye. Siyo jî di siya Zelîxanê de namîne. Ew jî bi bejn û bal û dest û pê ye. Her du jî layîqî hevdû ne. Sal wek avê diherikin, her diherikin reşbiniyê kûr dikin. Zarên Siyo û Zelîxanê çênabin. Ji ber vê li hember wan zimanê şîrîgan dirêj dibe. Tenê bi gotinê bimînin ew jî tiştek e. Lê mixabin malbat dil dike ku ji bo zurriyetê Siyo bizewicîne. Lê belê Siyo qêmîşî Zelîxanê nake. Xwe nade ber. Vê carê jî di ser Zelîxanê re dixwazin wî bînin rê. Ji ber Zelîxanê re gotinên wisa giran davêjin ku Zelîxan ji canê xwe bêzer dibe. Kevir datîne ser dilê xwe. Der tê pêşiya Siyo. Jê re dibêje, Ez destûrê didim te. Ji bo bêzuriyet nemînî dixwazî bizewicî. Ez zanim tu ber min dikevî lê bawer bike ez bi dil dibêjim. Zarên te zarê min in. Ez ê disa li ba te bim. Bextê te de me bizewicî. Bila li hember me zimanê tu kesî dirêj nebe. Lê Siyo nasê dilê dilnazika xwe ye. Dibê na. Dibe ku Xwedê qedera me bi wiha nivîsîbe, Tu li der û dora xwe nabînî çito ewledên bêxêr hene. Dibe ku di derbarê me de ya herî xêr jî ev e. Ez nazewicim. Hêwiyê naynim ser xanim û xatûneke wek te. Êdî ji ber vê ye nizanin ji çi ye, ji cih de agir û alaf dikeve govdê Siyo, dişewite. Roj bi roj dihele, ji dest û piyan de dikeve. Xwarinê tê birîn. Kuxik emanê nadê û bi kuxikê re xwîn tê. Siyoyê çîl û qerqaş heya spîkên çavê xwe jî zer dibe. Salên şer in, ne nexweşxane heye ne jî bijîşk. Hin hekîm tên dibêjin ku derdê siyo zerika reş e. Bi hêşînayiyan û bi hingiv dermanan çêdikin. Lê feyde nake. Rojekê Siyo û Zelîxan di oda xwe de bi tena serê xwe rûniştine. Ji derva dengê jinên birê Siyo tê. Pev diçin. Siyo dizvire ser Zelîxanê. Jê dipirse, Zelîxana min, gelo jintiyên te ji bo çi pev diçin? Zelîxan digirî. Siyo divê negrî Zelî can negrî. Ez zanim. Ez zanim ji bo çi pev diçin. Em xwe nexapînin. Ez ê bimrim. Zarê me çênebûn. Birê min ê ezab jî tune. Pevçûna wan ew e ku tu yê ji kîjanê re bibî hêwî. Zelîxan digrî. Siyo car din dibê, Negrî. Negrî emrê min negrî. Tu ne jina bikevî nava dev û diranan î. Ez ê gazî Xalitê birê xwe kim. Bila tivdarekê te bike. Sibê koça me bar ke. Te jî ser siyar ke. Bibe mala bavê te bihêle. Zelîxan dengê girî û gotina xwe bilind dike. Dibêje, Ev çi gotin e Siyo? Xwedê emrê min bide ser emrê te. Devê te çawa digere? Ez ê ku de herim? Cihê min cem te ye. Ez ku te bi vî halî bihêlim û herim, ez ê nejîm. Ez ê bimrim Siyo. Bi dengê giriyê Zelîxanê re Xalit dikeve hundir. Hêrsa xwe ji Zelîxanê re tîne. Heylê serê xwe xwarê. Çi ye tu bêyom bêyom dilorînî ser birê min de Zelîxan? Zelîxan. Dibê ez porkura Xwedê çi bikim? Hela werê binêre birayê te çi dibêje. Xalid li Siyo dinêre. Siyo gotinên xwe yên ji Zelîxanê re gotiye dubare dike. Xalid hêrs dibe. Bi awayekî xeydonek dibê, Bira, guhên te, gotinên te dibîsin. Tu çi dibêjî evdê Xwedê? Mirina çi, çûyîna çi? Şukir tu yê sax bî. Zelîxan mala xwe ye û cihê wê li cem te ye. Ne te ev yeka got, ne jî me bihîst. Ez qurban, careke din jî vê gotina xwe ne hilde ne jî dayne. Lê Siyo ji gotina xwe venagere. Xalid jî digrî ji odê dertê. Diçe gazî çend malmezinên gund dike. Ew tênê ba Siyo ricayê. Lê na. Siyo nuh dibê Nebî nabê. Dibêje herin, tivderekê sibê bikin û îşev min û Zelîxanê tenê vê odê de bihêlin. Wê şevê agir û alaf dikeve govdê Siyo, dişewite. Zelîxan navmila wî miz dide, pêşgîrê dike navmilê. Derbasî bi lingê dibe, lingê wî yên bi agir û alaf miz dide, siyo dikuxe, xwîn vedireşe. Zelîxan di hundirê xwe de dikeribe, ji bo siyo û bêqederbûna xwe ber xwe dikeve, lê ji bo siyo ber xwe nekeve dengê xwe dernaxe. Hêsrên xwe dirijîne hundirê xwe. Ev şeva şewat emrê wan dixwe. Bi berbangê re Xalid bi hêwiya dibe ku Siyo fikra xwe guhertiye tê odê. Lê na. Siyo jê tivdereka dipirse. Xalid dibêje temam e bira. Siyo ji Zelîxanê re dibêje tu jî here tivderekê xwe bike. Zelîxanê hêsir miçiqandine. Hukmê gotinê nemaye. Bi awirên zelûl li Siyo dinêre û wek miriyekê dertê diçe. Bîstekî şûnda tên û dibêjin Zelîxan jî amade ye. Siyo dibêje de min jî derxin derva. Ez li çûyîna Zelîxana xwe binêrim. Siyoyê mîna çiya heliyaye qasek maye. Xalitê birê wî hildide hemêza xwe Derdixe derva. Koç bar kiriye. Xebera cînaran ji çûyîna Zelîxanê heye. Hemû hişyane berderê wan. Wekî şîna siyo ye. Bi şewat şewat dilolînin. Zelîxan tê ligê siyo dixe devê xwe, xwe cara dawî davêjê. Ez seyê berderê te me siyo. Min neşîne. Tu ku min bişînî ez ê bimirim, min neşîne. Siyo dibê here Zelîxan, here Zelî can. Tu ku neçî ev ruhê min î birîndar ji vê bedena min e birîndar dernayê. Ez ê nîvruhî bibim Zelîxan, here. Heqê min te helal be, tu jî heqê xwe ji min helal ke. Zelîxan bi dengekî îskînî dibê, Helal be Siyo can, helal be. Zelîxanê dibin sual dikin. Koç ji gund dertê. Siyo dibin odê. Ode jê re dibe qebreke kûr e tarî. Bê Zelîxan xerîb û mêvanê mala xwe ye. Xwedayo dibêje, Ez qurban, êdî emanetê xwe ji min hilde. Siyo giran dikeve, mela li ser dixwîne. Şev saet sisiya de ruhê jankêş ji bedena heliyayî dikişe. Bi serê sibê re sela tê xwendin, gundî hildişin ber derê mala Siyo, bedena Siyo derdixin ser teneşîra ser. Hêj kes neşandine pey Zelîxanê. Siwarek ji jêr ve dikeve gund, raste rast tê ber derê mala Şînê, ji hespê xwe peya dibe, gema wî dide destê xortekî, diçe destê Xalitê birê Siyo. Yê hatî kurê birê Zelîxanê dibê serê we jî sax be, serê me jî. Meta min e Zelîxan, şev. Saet sisiya da mir.